Zêdetir ji 20 salan e bi dehan serûxêzan di nava avahiyên hikûmî li sinorê qeza Amêdiyê dijîn û sal bo sal rewşa wan berev xirabiyê diçît. Ji ber hindê ew hewlatên di nava avahiyên hikûmî dixwazin arîşa wan bû bihêt çareserkirin. Ev 27 sal em Tirk hatine hatine vî vê avahiyê çi kebînet hikûmetê ne. Ev 27 sal vê hikûmetê em çi miracaetê dikeyn. Daîre me nehêla Kurdistanê xirê. Do çareseriya me bikin, çareseriya me nakin. û hinda wezî zivistanê jî hat seyda xwenyemî şikestîne ev şiqe hemî xirab bin. Em çar li esmanê tê dosta tê nav aîle me de dû pot kin. Me xweşî nîne, me îstirahet nîne, eniya 27 sal e seyda. Hextê ez hatî min kurê min vêre xwedê da min min jinî bûyînay. Hêşta em vêre de min nevîteyn. Hêşt yek beşê jî nehatiye ve pişîra halê me nekiye. Notayekî were em ê di vî avahî ve heta vê gavê. Avahî jî gelekê bê ser û ber. Xwedê xwe banê wî dilop hatiye. Xwedê me çi şiyan jî nîne em çîne çi erdo. Vêca heke dewlet serê xwe hikûmet îlacek bi me bibîn em tinê di ma divêrê. Me jî pê çênabît Xwedê biçîne çi erdo. Heke me jî pê çêbibin hem çûbûn. Her wek dihê diyarkirin ku berdewam layenên peywendîdar hewla çareserkirina arîşa wan didin lê ta niha wek xwe maye. Çend deha salan di van avahiyê ne harîkariyek ne xizmetekê. Em jî me ne xwe çûn xwe min got seyda were bo me şevê bes berxwedî me deşkê xwe keprek havînê çêkir ew harîkarî jî bo me nekirî. Em jî pê xwe jîn hikûmet çorekî li me bike em xwe bo me yê xwe ji tê re birin. Maşînê gazên de me biçîn erdekê em jî xaniyê me bî tamam xwe mirtah bî. Hewlatiyên di nava van avahiyan diyar dikin digel nêzîkbûna werzê zivistanê jî ew tûşî çendîn astengan dibin. Dildar Arif Kursat News, Amêdiyê.